Li her cihekê min bînerê hêja, bînerê badînasat, rêz û silavên me qebîl kin. Pê xweşhalîn em û hîn geştine pêk bo pêşkêşkirina bernameyê ew e bernameyê stêrên werzişî. Me ferz dît em vê carê jî stêreka parêzgeha Duhokê mêvan kin şiyar ya Buksanê. Belê nebûna yarîgeha Buksanê em neçar bûn çîne holeka leş ciwaniyê bo pêşkêşkirina bernameyê xwe. Talal Taha li bajêrê Duhokê li sala 1979 hatiye ser dinyayê, navbirî qonaxa seretayî li xwîndingeha Serok Dumayî înaye û navincî li xwîndingeha Pîroz bi dawî înaye. Niha xwîndkar e li Kulîja Kargêrî û Aborî li Zankoya Mîsil. Her li zarokîniya xwe hes li ser werzişê hebûye û çendîn salên jiyê xwe bi warên werzişê da derbas kiriye. Dîsan Talal hes li ser yariya buksanê kiriye ku barabtiriya jiyê xwe li gel vê yariyê biriye serî. Belê ji ber nebûna yarîgehên tapa pê û basketbolê ew neçar dît berê xwe bidete yariya buksanê û di vê yariyê de şiyanên xwe bidete karî. Şiyaye ta radekê baş xizmeta vê yariyê biket û pêkolan biket bo berev pêşvebirina vê yariyê. Pişekiyê navê Xwedê mezin û dilovan ez Talal Taha ji dayik bûyê Duhokê 1979 haliyen ji ez Duhokê jîm taxê Heyl Eskerî. Pêşekî wextê em çûne Buksanê li Duhokê yarî nebûn. Yani ededê destî bû yani destekî mesela tapanê nebû. Selle û ev tiştê dûgavkê ebed nebûn. Bes yariyê yariyê ew dî hebûn ferdî hebûn. Şiwana mulakeme taekwondo û leşciwanî. Ya nêzîk bû me ku em li mentaqê em çûyînê Nodî Duhok bû. Nodî Duhok ev her sê yariye teqrîben hebûn zayden deracat jî hebû paysikla. Li me li mentaqê em gelek çûne vê yarî. Li berî me hebûn hevalê me ji piçekî ji emrê min master kêmtir wana berê me dayê. Em çûne wêrê me dît tiştekî niye me nebû li Duhokê. Me dest havêtê û me kir pîç pîçe ew Em pêş ketîn. Xaseten ev wextê em ewdî hatîn yani tu çê bijî heyl eskerî yoriya mila kemiya jê rabûyî. Ne kesekî xaricî hatiye. Em her heyl eskerî bûne. Heta vê gavkî axir wecbe jî her heyl eskerî ne. Yani tu fir'î da tu naçî île sê çar mal yarîkerê buksanê bin û yakirî. Û heta vê gavkî jî hindek berdewam. Ev xwe navê wê buksanê ye e. Bes wekî dî dibêjine el fen nebîl. Rast e, navekî giran e, bes wekî dî eke tu çi het nav yarî de? Yarî ne wisa ye. Bîdayetê wextê em jî çûn ku dê difna heweşkên û kada û ev tişte hebûn yanî yê bîda. Bes xwe tiştekî wisa nîne. Bileks milakeme yariyeke olimpî ye û gelek piştavanê xwe hene û muşeceyê xwe hene û hezîkerê xwe hene. Û li def min tiştekî adî bû ekîd bîdayetê dê mirovî rehbetek û tirsek hebit bes piştîngê ne. Adî ye em çûne nav de û me gelek xweşiya jî dît nexêr me ebed nexweşî jî nedîtiye û tirs ebed. Xwedê em xwe nav mal de teqrîben aîleka werzişî ne wek bira yanî mesela min du birayê xwe heye yekî min biçîk yekî min master wan jî her werzişa kirî yekî basketbola kirî her du ka di bin min de û ser min de birayekî min master ew jî her wî basketa kirî fe yanî em tiştekî adî bû di mal de wek werziş me hemiyat kir wî jî dikir min jî dikir û me hemiyat kir bes herikî wekî dibêjin ewa dilî wî de heza wî de bixwe ewa jê girtî ya kirî. Destpêkê li Duhokê rohêner nebûn yê Buksanê. Hebû êk navî Zeyd. Ew xwe xelkê Erbîlê ye. Bes cindî bû li vêrê bû ser wextê behsê eger bêjin. Ewî dest bi rohênerê kir li kîrê li merkez şeva bû ewlî û piştî hingê xurfeka biçîk bû. Piştî hingê hate navî Duhok mecalek dayê. Li navî Duhok ewî Zeydî milakeme îna pêş ve. Heta wextekî gehişt yanî Duhokê nav hebû wextê çûne nav yariya de alemê hizirek bû dikir. Xaseten li xwarê meselen li Duhokê ne hinda berçav e bes ereb gelek hejê dikin. Yanî mulakeme thanî riyade ye piştî qedemê li xwarê. Yanî em dikme li vîr em hejê nakin bes wekî dî gelek hejê dikin. Yek ji wan ew bû Zeyd. Piştî hingê fetrekê ew Zeyd neqil bû bi hukmê eskeriyê û nema li Duhokê. Piştî wî hindek muderibî dî hatin Me her gel temrîna kirî wek Seydayê Mihemed Şerbet yanî rêz me bû heye gelek gelek yanî rahênerekî pê yanî xudan şiyan e û û gelek yarîkerê serdestî jî derketin yanî betal û nasnameyê tînan yanî gelek gelekî pêz û hukmê şolê xwe ew jî dîr ket fetrekê piştî hingê êkî dî hat navî Îhsan e bika kêj derve meslav bûyî hene. Ewî jî fetrekê gelek yanî mistewekî baş, mulakemeka baş ya paqiş me ew jî yanî me fetrekê me li gelî jî temrîn nakirî. Piştî hingê êkî dî hat Miqdad. Fetreka dî piştî hingê êkî dî hat navî Seyday Hesen. Ew jî gelek me rêz bû heye. Ew jî Ne xelkê Duhokê ye bes Kurd e bes ji xwarê hat ew jî. Ew jî gelek efkar û tiştêtnî hebûne me li gel wî jî temrîna kirî û heta axir jî her ew bûne. Ser mistewayê Iraqê me gelek qaremanî hebûne. Yanî tu tu tişê bêjî teyvê de ev xwe Iraqê mînhacê hey tête xwarê heyvane her sal tête xwarê. Yanî heyvane çi nebît bitolekî ya hey. Tu wê bitolê de tu dê mişarekî key. Ez ji bal e fityan e, şebab e, muteqedimîn e, ez ji bal sîxar e. Vica me mişarekeyê heyn. Min gelek mişarekeyê dikirîn. Bes wan mişarekeyê ku min netîce înayn pê ku hemî jî ew li ser astê Iraqê û me hebûyne ser astê herêmê û me hebûyne endiye. Endiye jî me mişarekeyê tê de kirî û astê Iraqê jî ser astê Iraqê jî me mişarekeyê tê de kirî. Û li ser astê Endiye û Kurdistanê jî herêmê jî me mişarekatê de kirî gelek bi tola me mişarekatê de kirî nayêne hejmartin ji wan bi tola. Qaremanî ser astê Iraqê ke ewil min înayn 5 bûyne. Ew jî ji bîdayetê min dest avêtiye sala 89 yani wek nasnaf min îne berîngî me temrîn kir ne çend salekê dua bes ke min müşareke kirî û min nasnaf înay sala 89 bû weznê min 34 bû kêşa 34 bijnê eşbal Me mişarekê te de kir ez wextê çû em çûne wê bitolê ez siyarê kerekê ihtiyat gel xwe biribûm. Em çûne wê rê weznê min xwe 28 kîlo bû bes minafsekî gelekî qewî min hebû ew jî me rêz bûye Seyda Xalid ew jî gelek yanî berî min milak heme kir bû û weznê wî jî 28 bû mecal bûyî pitir hebû çiko wî xibre pitir hebû ew 28 bû Mesîh jî hebû. Me 34 nebû. Yanî me xir kir fî sebîl yanî hema bes mucerred muşareke hindek nuqta bi dest xwe ve bîn. Wextê min muşareke kirî wana tu wê yariyê de negot bû min meselen wan îtîmad nedabû ser min ku ez ê vê nasnavê înî mane. Bes piştîngê tu wê bitolê de teqrîben nîhayata xir xisaret bûm. Bes min tenê ew bitolayna li 34ê sala 89ê bû li Silêmaniyê. Piştî hingê sala notê Dîsa wezn 34 li Mîsilê her dîsa nasname bi tolê min dest xwe ve îna bi tola Iraqê bû her dîsa ser wezn 34 piştî hingê ewzaet emnî em neşiya muşareke gelek bikin çunku ne têla em çîn û bên wan geleka nexweş bû heta em çîn û bên lakin ji wextekî ket nema yanî fetrekî alem gelek yanî wezê İqtisadî tesîr lê kir. Kes netişe biçite riyaz illa yek neba illa yê betalê betal. Heke wekî dî jî yani yê heba jî hat ba jî şûlek dikir paşî tar yani gelek zehmet bû. Ew bû piştîngê min nasnavekê dî îna ser wezn 36 ew jî ew li ser Iraqê min îna. Piştî hingê axir şî min 2007 nasnavekê dî îna ew jî Kêşa 60 kîlo piştî taman ez weznê xwe derbas bûyim ke emir wextê mirov pîş pişe mirov weznê mirovî girantir lê tê tu mirov ew dîtir lê tê. Piştî hingê axir bitola 2008ê dîsa kêşa 64 kîlo 64 bû kîlo ew jî dîsa min bi dest xwe ve îna. Axir bitola bû muşareketê da kirî. Bes nav ra hebûyne meselen me bitolet eqlîmî gelekê dikirîn. Me dîsa ewil ya înayî. Çi bitola ene çûyî mê Allahumma êk û du nebin min thaniya înayî. Ew jî mulakemê de gelek teheyüz yan bêjnê ya heyî. Teheyüz mulakemê de çawa ye? Yani muderrib in û hukam in. Hukam pênc hekem in û corî, hey a corî. Yani her yek dê taswîtî det û gelek cara teheyüz tê de çêbit. Û xaseten heke yekê berinyaz bit dê pitir çav bûyî hebin û dê pitir teheyüz bûyî hebin. Vêca mulakeme gelek tiştekê sahiye bû teheyüzê. Her yek dê hinde nuqta det û tu wan nuqta de ew ê bîn berçavî baş dide te wî hinde cara gelek cara teheyüz tê çêbit xaseten ew ê dixwarê. Yani yê dixwarê mesela tu li gel betalekî bikî mustehîl e tu fayde bibî îlle tu li wî li erdî bidey. Heke tu wî li erdî nedey ser ebeden tu fayde nabî. Ev tiştekî gelekî adî ye. Çunku ew gelek gelek yani xaseten lavê muntexebî ew gelek hejê dikin. Yani zî bi zî mecalî nadene yekê muhafazata ji lavekî dî bet xaseten bi nîqata. Bes heker li erdî da û ew ji gelek bi zehmet e. Çunku gelek ji wan ew in ev ê butolat xaricî kirîn pitir ji 10 cara, pitir ji 15 cara. Yani butolat xaricî kirîn û mesela nasnavê ser mustewayê erebî heyn, Asya û olimpiyata û muşarekeyê tê de kirîn. Zî mecalî nadene mirovî ji ber wan. Bes wekî ser mistewayê herêmê û muhafazata û wekî dî jî endiye min gelem şarekeyê dikirîn ew jî min dest xwe ve tînayn û merkez şebaba Duhokê carekî wan jî min şareke me bû kirî min bû nasnavekî înay ew jî wezin sîh bû weke ez xel sîh bû tiştekî wisa bû şimêje bû gelek ew jî êk ji wan bû tola evet min kirî û min bi dest xwe ve înay bû Duhokê. Hemî jî bi navê Duhokê. Yani hebûne li berî bigavkê min rêz heye û Seydayê Faris muderribê Mîsil e. Muderribê gelek Bexda meselen Seydayê Seîd Ebdilhisên muderribê Muntexebî. Gelek cara digote min muderribê Zewra ye. Wextê em toytine me eskerê tedrîbî meselen me li gel Muntexebî Iraqê cara me müşareka kir gel me eskerê tedrîbî digote bes were Bexda. Yani xaseten piştî siqûtê. Gotem bes were Bexda ez ê ew diya te kem dema te kem gelek bes bo mistewayê yani emnî gelek zehmet em mirov çita Bexda xaseten tu wez'ê nexweş da û kesek kurê Duhokê hes nake pişte were bo riyadekê gelek tiştekî xeter bû. Yani rast e me pişte wan xwe hey bes piçekê mal jî yani hêt mecal nade tu biçiye Bexda û peyva bikeviye wêrê û ew xwedê zayn kanê wez'ê Bexda vê gavkiyê çawa ye û çawa nîne û Seydayê ew Seîd Ebdilhisên gelek cara digot em eskerê tedrîbî li carekî Silêmaniyê carekî li Duhokê em mayîne li gel gelek got em were nemîne li vêrê em du laeb jê girtin gelek baş bûn gel wan yani wan wî şahidayî got gelek hîn baş in werin nemîne li vêrê. Seydayê Farisî hest kir gelek ez bûm mîsil yani bême xwarê û bikem û ew butulatê xaricê ew çûn mesela Duhokê mişareke nedikir ji ber wez'ê emnî an jî de'm hinde cara nebûye. Bes evêt min înan xir min navê Duhokiyê dîne. Duhok Silêmanî vê exîrê gelek qewî bûbû. Înne heke wekî dî yê dixwarê xirt qewî bûn. Çunku ew gelek heş milak hemê dikin. Zêde zêde hez jê dikin. Yani tu bawer dikê rojekê em li bitolekê bûyn deyka biçîkekî hat weznê wî 28 kîlo bû. Deyka wî destê kurê xwe girt bû hat îna bû got bû muderribî bila kurê min mişarekê te bike. Çi deyk nîn li Duhokê kurê xwe ben. Bawer ke me carekî li Duhokê bitolek kir ya eşbala me yekî naxwar wezin sîh Me weznî wî kir spêdê, deykayî spêdê hiciz kir girt nehêla bite bitolê. Êvarî spêdê wezne, êvarî lebe. Deykayî girt nehêla bite bitolê. Got tu naçî hiciz kir got mal ve netêla. Bi cayê dixwarê xirt qewîne gelek hecê dikin. Yanî tîmê pês wek Şurta, wek Zewra, wek Besra, Mîna, Huseyniye, Cinûbî, Kerbela û Necef gelek diqewîne. Yanî zêde diqewîne û tolê wan berz in gelek. Wekî dî jî yanî de'm ya hey gelek bi wan e. Vica ew gelek hêz in ew. Yanî yextê mirov gihete beran tu çendî bejin bî ew ji te bejintir in. Belê e yarîzan bi quwet hebûn xaseten nîhayiyata wextê em ketine berêk hemî bi quwet bûn. Kesek nedihate nîhayiyata hîl û hew ebeden nîhat ba nîhayiyata xas tasfiyata mesela me gelek lêb dikirin heta tat bûne tasfiyata mesela çar lêb heta sê lêb odokê heta tu çûbûye nîhayiyata nîhayiyata tu îlle ketibûye ber betalî nîne tu bikeviye ber êkê adî wextê mirov dikevte ber betalî jî geleka bi zehmet bû. Yanî carekê li Silêmaniyê tu hizir bike weznek hindek wezn me'rûf bûn yanî di Iraqê de. Mesela wextê mirov di sê careke weznek bir û mesela wezn 60 heta 64ê eqwa wezn li Iraqê. 57 60 64 ev gelek diqewîne. Û min jî di vî weznî de kî 60 64. Tu bawer ke carekê li Silêmaniyê weznek îna bû xesmê min bû. Ji Îranê îna bû ev xwe Kurdekî Îranê bû. Û butula Îranê bir bû taban Îran gelek mutetawir bi milakemê. Îna bû teyare jî xas bû gird bû. Û me çawa zanî di findeqa me ve bû. Ew yê wehîd bû di findeqa me ve. Bes gelekî zîrek bû. Mil gel kir û gelek gelekî pêşkeftî bû ew la. Hindî min kirî ser depê Helepê wekî em bêjinê ke ez misab bûyim carekê di Helebê de Ekîd mirov tûşî hin gavtinê dibît bes her çawa bit mirov lê diborit çunku mirovî hezeka hey ku mirov nasnavî bi dest xwe vebînît. Milakeme jî wel mirovî diket mirov gelek yanî em kurdî dibijniyê çir bit heta axir het mirov minafesî bike çunku minafese geleka qewî ye riyade ye rast e gelek dirbêt hêzê me ketîn û rast e piştî hingî ez mihtacî niştegeriyekê jî bûm bes elhemdulillah inşallah ez bi gavkî gelekî baş im û Û çi tiştê wisa ne çêbû ku jiyana min têk bidet yanî. Rast e yanî bij me te ya enîf e gelek min ra kem e. Wek wek hêza wê, wek ew xesmê tu li gel bikey, wek dest, çunku dest gelek tesîra xwe û dest gelekî serî ye. Yanî ne şert e êk darbe mirovî bêxît te çend kiriye xir bera vê de biçit. Çunku thewaniya da êk darbe dê te êxît xwe axir thaniye tu bikevî xilas tu yê xisaretî. Bi caxtê mirov dikevit jî Ev kevit jî îlle di gelek êşit. Yanî gele cara mirov hoş xwe namît heta ji Helebê derkevî me le'ib hebûyne min ê dîtî yanî yê bê bêhêj bûn heta ji Helebê derê xistî û ava lê kirî û piştî gî hoş xwe hebûy ka çi çêbûye çi ne çêbûye. Bes elhemdulillah darbê tu sayet muethir yanî jiyana min têk day ne elhemdulillah. Wek ji derveyê Iraqê ne bes me eskerê tedrîbî li gel muntexebê Iraqê em du cara muşarekatê de kirî wekî berê wekî min ron kirî min gotiye te Seydayê Ebdulhisên Seîd Ebdulhisên ê rahênerê Iraqê ye û vê gavkê jî gelekî muethir e. Digot em were heke tu li gel neçiye Bexda û tu gel wan nebî xaseten mesaîlê te navbeyna Kurda û Ereba de ew jî gelek îhtîmalê pitir dane ser Ereba de. Yanî te biben jî çêdibî te bikene îhtiyat çiku me kesê xwe nebît wêrê. Wextê tu biçe wêrê û te kesek nebît piştevan wêrê meselen dema te biket. Yani tu bawer hinde car wextê min dikir ez wezin 60 bûm bes wextê temrîna da li gel muntexebî ez dama gel wezin 85 wextê ez dama gel wezin 85 yani hindî temrîn wisa ye her êk dê xwe derêxît ku ez ê mistahilim. Wextê ez dama gel 85 taban gelek ferq hebû. Wextê ez gel 85 bikim ferq li gel ez 60 bikim. Çunku kîlwek gelek e. Hinde carat weznî da em weznî dikin Borke 100 gram 200 gram muhasebe ser dikin. Wextê mirov müşarekê diket li gel muntexebî nîne rehem an ew ne illa qasî ila axir hed yani ضغطî mirovî dikin û meeske tedrîbî gelek zehmet in. Yani spêdê sê saet êvarî sê saet. Û her sê saet jî mulakeme dixwaste hindê mirov seytarê ser weznê xwe bike. Yani wezn gelek muhîm e. Yani tu bawertî hinde cara temrînê de heta sê kîlo me yê înayîne xwarê. Yani butulata gerca me müşarekatê de girî xîlalê heyvekê tiştekî xerîb e jî bes bo لعبت mulakemê xir tu sana ne bes ez. Yani 15 kîlo 14 kîlo xîlalê heyvekê de vê tu bîniye xwar. Wê înayîne xwar. Çunku mesela heke ez bijme te tu avê tu sê roja laibekî qet'ekey avê tu jê qet'ekê dî hişik bit. Necera sê roja av me qebaxkî daye qebaxkî bitlî. An hema nevet xwar. Bes yani tiştekî wisa pêjiya ba. Heta hinde cara da lab ser Helebê yê bêhêz bû hindî weznî naxwar. An de mesela kenet saunoyê de wextê kenet saunoyê de heçik tu diket firneyê de. Da çilê dawelê zeîf bit dawelê weznî bête xwarê. Dunya te helî dixirê. Vêca ji ber hindê geleka bi zehmet e. Mirov weznî jî bîn te xwarê û mirov nefsê haletî da munafesê bike da cihê xwe muntexebî da bikey. Bes piştî hingî gel gava tu. Ew mueskerê tedrîb dibin muşareketê de girîn Duhok bo Silêmaniyê gel gava çûn û tu li gel neçûyî ew tekê xir dibe ravê da çîştin. Ji ber hindî me neşiya muşarekê xaricî gel wan bikin. Yanî Duhokê ez bijime te ew ê hindî milakemetê de hatiye kirinê min avo kirî û min nasnavê jî kir bo înay. Wekî bîdayetê min gotiye te yana Duhok dergehê ewilî bo em çûyne jor ve me milakemetê vekirî û me nasnav bo înay. Fetrekê me diviya em xêr nadî meselen da daxwaziya me kin em da çî meselen butolekê bikin nadî Duhok meselen fetrekê da rastî an keda yanî meşakil hebûn me de riba net hatin em da çî meselen bo xêr laib e laib çi daxwaziya wî bike dê çîtin çi ew dî hebit hez hebit bo riyaza wî dê çîtin xaseten heker bîdayeta fetra mirovî bît mirov hez ket hema bo hemiya biket bes navê xwe der an nasnava bînt an navê xwe bilind ketin. Nalî Duhok yek ji wan bû min gelek nasnavê bû înanê min avo kirî yana Pîris bigavkiya we zêrevanî min bi wê jika kirî û min heta sê nasnavê bûyne ser astê endiya çiku nadî xaseten herêmê yana Korwan min avo kirî min avo înay van her sê yana min a tê da kirî jî û li fetra ez gehiştime mistewayekê emrî meselen yê mezin yanî ku min destiş Yarîzaniyê berday min rahênerî ji ka tê da kirî. Yanî yarîker me yê tenç wan her sê nadiya em ê çûne Butullah yarîkerêt me yanî ebtal in yanî nasnavê tînan di van her sê ya nada. Xwedê ne êk tenê bûye çê bijî teqrîben heta duweka sêyeka ev xwe yarîzanêt efû yarî muderribêt milakemê ne êk tenê ye yanî Ji ekîp tenê bi dest venayê heta sêyan e, dua heta sêyan de cara heta muntexebî heta çar pêncekan e. Bica ew yarî ew rahênerê min gel kirî û gelek baş bûn yek ji wan bîdayetê Seydayê Zeyd bû. Zeyd silav bû hene xelkê Erbîlê ye û Reis Lijna Olîmpiya Milakemê bû li Erbîlê û Seydayê Mihemed Şerbet li Duhokê gelek gelek rahênerekî zîrek û bihêz û hindek efkarê gelekê baş û û laibî tetewur diket gelek. Yanî heger ew maba milakeme da tiştekî bît li Duhokê. Bes hindek eger hebûyne ê dîr ketî ji wana. Xwedî borname min gelekî înan wek sermistewayê herêmê me yê heyn min ê înan wek sermistewayê Iraqê me ê heyn û şiwana meselen ya herêmê min a hey ya tedrîbî ya hey min ya Iraqê min ê heyn yê tedrîbî min ê heyn ya olimpî olimpiya duelî min ya hey min ya hey olimpî û duelî jî her du min ê heyn ya hey olimpî ya hey duelî her duk min ê heyn yê tedrîbî da. Em çûne devereka tedrîbî li Erbîlê xebîrekê Almanî hatibû serf lijna Olimpiya Milakemê Alemî bû. Devreka tedrîbî û teqrîben hudûdê heta heyvekê teqrîben em wan devrê da û îxtîbar me kir û me rohêner kirin gel wî û piştî hingê me îmtîhan kir ka kî kefû e kî ne kefû e û ez şêt ewilî bûm. Yani teqrîben hudûdê 35 eka bûn heta 32 35 Rahêner bûn. Hel Iraqê muhafazê du jê girt bûn. Yê di Erbîlê piçek pitir bûn çunku menteqeyê bûn. Teqrîben ez yê di ewaîl bûm. Ji çarê wisa heta çarê bûm ji nav wan xir rada. Belê Seyda eva qehremaniyeka Kurdistanê bû, eva lavê Silêmaniyê ye, eva jî ez im, eva jî Doktor Diyar e, yê Erbîlê ye, hekem e, vêrê me ev yariya kirî. Ez bûme ew li vê bitolê. Ev e 86 not û heftê ev e Kerkîkê ye. Ev e Eyad Xelaf e welatê Iraqê bû. Ev e jî ez im. Me lebek li wêrê kir bû. Ev e jî taswîrê me yê hingî ye. Ev jî qehremaniyeka dî ye. Ev e qehremaniyeka dî ye belê. Ev e jî li Erbîlê bû ev e. Ev e laibê Erbîlê bû. Ev e ez im. Ev di lebê de me kir û ev taswîra yê hatiye girtinê bû min hingî li wî rê. Ev jî ez bûme ewil me bi tulaka herêmê bû ev e. Dibêjim ev jî her ew e. Ev jî her ew yarîzan e. Piştî hingê nekêş ev cewla ewlî got kevit li vêrê. Piştî hingê rast bit hekem derdixît out ke çunku ket darba qadiye bû. Gelka bi darba qadiye bî laeb derdikevit namînît. Ev jî Ev e belê ev e seyda ev e dîsa butolek bû Duhok ya iqlîmî bû ev e efû ya Iraqê bû. Ev e yarîzanekî ez bijim wext ev efû ev herêmê bû. Ev e yarîzanê Zaxo ye ew jî müşareketê da kiribû. Ev ji doktor Diyar e ev li Duhokê hatibû kirinê. Ev e wezn 60 bû ez bûm ewil. Ev e qaremaniyek hate kirinê li Erbîlê Hemî Iraq bû ya Qutrî bû em dibêjinê. Ev e Lijna Olîmpiya Erbîlê ne. Sêdayê Xalide Evîdî ez im. Ev e Sêdayê Bişar e Reîs Lijna Olîmpiye yê Iraqê û xelkê Duhokê ye. Sêdayê Mihemed Şerbet e. Evî dî jî hindekî dî ne yê Bitolê bûn. Ev e ji Laibit me ne yê Duhokê bûn yek ji wan a. Ewan jî mişareke hat tê de kiribû li vê Bitolê. Bitola Qutrî. Ev em eskerekî tedrîbî bû em çûynê. Me mişareketê de kiribû. Ev e herduk muderribê muntexebî ne. Bes şûla vî dir'e yanî ev e bes dir'î digirin ev herduk e. Ev e laibekî şurte ye. Ev e laibê zewra. Ev e herdu xesmêt min bûn. Ev e jî ez im. Ev e jî laibekî me yê Dihûkê. Ev e belê ev e bitolekî ez ewil bûm. Ev e yê Dihûkê ne. Ev e elefû Seydayê Kemal e. Lijna Olîmpiya Dihûkê. Ez me Seydayê Ebdurrizaq e. Ebdurrizaq Germavî. Ev e jî mîdalye da min û ka Seyda min li wê êrişan. Ev em çûbûne dewreka tedrîbî li Erbîl wekî min got heta ve şehada duelî dabû min li vêrê. Em pê xelat kirîn. Ev hemî Iraq wextê min got heta cem bû û me dewreka tedrîbî li wêrê kir. Xebîrekî Almanî hat bû. Belê. Belê ev e ne ev e ek olimpiya ek duelî ye. Ev e dîsa şehade ev e Seydayê İsmail Xelîl e. Ev e betalê Iraqê ye, betalê alemê ye. Gavkî ev jî Alwekî Lijna Olimpî Iraqê ye. Ew şehadet dete min li vêrê û piştî devre xilas bû em xelat kirîn. Ev e jî mecmueke wan muderriba ye şiyê Duhokê bigire ve Seyda Hesen ê Duhokê ye ew jî ev e ez im li vêrê yê Silêmaniyê li gel me û yê Erbîl ev ê Silêmaniyê ye û ev ê dijî xir yê xarê ne yê Bexda û fel fel hemî erde Felûce, Kût, Umara, Necef, Kerbela hemî muhafaza Basra muşarekete dike evê Mîsil e evê evê Kût e hezekî xelet nebim geleka muşarekete de evê fel evê Necef e muderribê wan ne hemî hat bûn me dewreka tedrîbî kir ev em hemî pêk ve bûn hindekî dijî gel me bûn. Ev e Seyda İsmail Xelîl wekî min gotiye te nîvekê ev e jî ez me betalê alemê ye û ev e jî Seyda Hesen e hel gel min muderrib bû li Duhokê. Em her du pêk ve mudarib bûn. Ev tîma te bû? Belê ev eşbal in. Me biribûne Silêmaniyê, me bitole li wêrî kir me thanî îna Seyda Hesen e. Ev jî hemî ev hemî ebtol in yanî hemî bitoleyê tîna li wêrî. Bes mixabin bi gavkî ev kes nema ev jî ez im. Ev jî xir teqrîben mila kema hêla kes nemaye. Me'l ilm ev viya qaîdek bû. Ser çûbûne û heta bi gavkî da Riyadê ken mila kemê. Eger berev encamên werzişa boksanê ya yarîker Talal ve biçîn dibînîn ku di çendîn qaremaniya de pişikdarî kiriye û nexasime li ser astê yaneyên Herêma Kurdistanê û Iraqê ta niha şiyaye çendîn nasnav li ser kêşên cuda cuda bi dest xwe ve bînît. Di wî demî de navbirî şiyanên baş li ser astê werzişa boksanê hebûyne ji ber hindê çendîn rahênerên bi nav û deng li ser astê Iraqê daxwaz jê kiriye ku berev Bexdaya paytextê Iraqê ve biçît. Wek rahênerekê şaraza û dana çendîn gotarên ser werzişa boksanê. Belê ji ber barê êmnahiya welatê Iraqê li bajêrê xwe dimînît û bo xizmetkirina werziş û werzişvanên bajêrê xwe. Li demê xwe Talalî bo çendîn yaneyên bajêrê Duhokê yarî kiriye, wek yaneya Karwan û yaneya Duhok û yaneya Pîris ya berê, wek werzişvanê yanê yarî encam danye. Li ser astê yaneyan çendîn nasnav dest xwe ve înayne. Demê ku Talal yarîker karê rahêneratî jî di heman dem de kiriye. Ji ber ku gel yariyên xwe de bizav kiriye ku çendîn kesên di fêrî vê yariyê biket û diviya ew yarîker jî bigihine astekê baş di vê yariyê de. Belê Talalî xaleka giring diyar kir ku ji ber negiringî pêdaneka baş bo vê yariyê. Ev yariye li bajarê Duhokê wekî xwe maye çi guherîn û pêşkeftin bi xwe ve nedîtîne. Her dîsan Talal dibêjîtin cihê daxê ye çi kes nîne xwe li vê yariyê bikete xwedan û çavdêriya vê yariyê biket û berev pêş ve bibet û ev e dê wel me ket ku ew zehmeta hinde salan ya me pêvebirî be her weyî biçit û çi mifa jê nahête wergirtin. Rahênerî teqrîben 2004 teqrîben heta 2008 exîra 2008 jî me kir û me gelek laib hebûyne yanî Ji bala bigire, ji fityana bigire, ji şebaba bigire, ser mistewayê Iraqê û ser mistewayê herêmê nasnavê tînayn û betelên û û vê gavkê jî gelek hez heywana bên bes ba çunku me ya hêlay me îstîqala xwe day ew jî ket rastiyan ew hez dikin gel me bên xaseten deybabê wana eyalê xwe nade nev kesekî biyanî. Em ê menteqeyê ne, em dizanîn ew ê ku dinyasîn em. Meselen êkî dî bît eyalê xwe nade nevê. Yanî gele cara em da çine botolê dey babetan qebîl nedikir, ez da çime malê tu wan da bijmê hewl mesele ve ez ê li gel xwe bem, da bijim madem tu hatî ser xatira te em te niyasîn gel xwe bibe. Da li gel xwe beyne botolê meselen kes eyalê xwe yê 12 salî û 15 salî nafirikete Silêmanî an her menteqeka xwarê Tu çi bêjî an mîsil an vî wez'î de hema xwe Erbîlê jî kes nafirêke çimku wez'ê emnî li xwarê nexweş e û li vêrê jî rêke sefer e du saet in sê saet in yani çî seyare û keda û laib biçîke teebît westiyêt mlakeme jî libeka wisa ne şerte îsaba bû çêbît yani me laibê biriye mlakemê me bilê bitolê efû û îsaba bû çêbû li bitolê difnawiya şikestî. Me zivirandî yanî deybobitî dey nekiriye çiko zaniyê li gel me yê çi destî wî yê şikestî me yê birî me yê birî pê wî yê xiliyayî li ser Helebê bes bo çi çiko zaniyê li gel me ye ew dey nekiriye bû me ji ber hindê piçekê gelek tiştê esasî ne bû rahênerî ku rahêneriyê biketin yek ji wana vê teqaeka Mistewa hebe tu bikey. Çiku milakeme ne wekî taponî hema di tapekî de vêçine ser şorê yan di qodîka danin golekî girtine eve nîne. Milakeme ev sed şî te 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 çef divên. Ew çef em bijnê yani da pê bike dayê ku tu pê neîşînin. Ew çef jî vê tu tu sabin yani tu hejî hindê min tu pê bikey ne diriyay bin û selixî bin û kevin bin û ev tişt hede gelekî got tu paş pê êşînin. Meselen Qaeka wisa bit ku tecîzat tê ve hebin, wekî meselen destşoyekê, wekî cihekî xwe lê bedil kin, wekî pencer baş bin, yanî me ev tişte gelekî dîtî adî, yanî em ê çûne diqae ve rep û rît an em ê çûne diqae ve du sê yariyekî dî li gel me temrîn dikir, yanî mecal nebû da xwe girîn heta ew xilas bin paş an em da xwe girîn heta yanî wisa bû hema. Helebe vê tebît geleka esasî ye helebe, yanî li Duhokê me helebeke heye ew jî vê gavkê ya rakirî. Yani cih nîne bi danê. An jî ew erdê bi danê jî ya bi zehmet e helebe geleka mezin e. Yani cih hemî erd tê ve narast bin. û wextê tê ve rast bin jî gelek yarîdî me tên ser wê helebê dikin. Ja mecal nîne. Ew jî yek şona me dir'ê hey vêt laibî çiko derece heke dir'e nebî dê bi destê xwe muderrib û laibî girît. Ew jî mirov pê êşîtin. Me gelek tiştê heyn def me nînin vê gavkê. Yani me qaêt asinî nînin bo milakîmî. Qaê asinê me divêt hebit yani da yani çawa bes biçekî edalê quwetê powerî derêxî. Ne me hebit ku em lezciwaniyê tê ve bikin em ne mihtacê hênê ne çiku me xifet vêt û quwe yani sur'e û quwe. Yani yê sivik bit û yê qewî bit. Darboya pihêz bit. Da heke dibêjin xesmê xwe bêşînîtin. Heke tu neêşînî xesmê ekî te ew dê te êşînîtin. Wisa milakeme. Eve jî êk ji wan pêtiviya ye, ev ê hebin, vêt hebin. Gelek tiştî dê heyîn, meselen heke rahênerî meselen bi tolê daxilî nebin, dê çawa laibî jê girît û tehîl ket bo bi toleka xaricî. Me hekem nînin li Duhokê. Heta bi şêtin laibî jê bigirîtin. Miderib dê ser laibî rawestîtin, dê seh kerê. Bes vêt hekem hebit jê bigirît navbeyna wan herduka de. Yanî ta îzafek bit bo qayê ew jî gelekê pêtivî ye. Û gelek tiştî diyet wek tecihîzatê riyazî. Yanî laib dê laibit hat yanî ez xwe şexsiyen gelek butula min mişarekatê de kirî bi cilkêt xwe min ê bi xwe kirîn birîn Şortî bigire û şivalê ney û lifafê çefî hemî tişta. Min ê bi xwe birîn, min ê dikirîn û vê gavkê jî min ê heyîn. Min ê dibirîne ew dî. Min yanî gelek tişt hey nîne li Duhokê. Mesela kes teçhîzatê riyadî li Duhokê nafirê firike xwarê. Mesela wekî Erbîlê, Silêmaniyê wana ê heyîn. Heke li vîrê. Wekî li xwarê hemî hat heyîn. Bexda, Mîsilê heyîn. Bes li def me nînin kêm in gelek. Ji wextê ev tişte nebin geleka bi zehmet e. Heke tu tiştekî nede laibê biçîk nayêt. Carekê bêşî cara duyê nayêt. Û meselen babî dê menawî ket an dê berî dete riyadeka dî. Ji vî esasî vê tindek tesîsat hebin dema laibî biketin. Heke dema laibî neke ev sat şî gorekê. Yani tiştekî gelekê besît e tu bide laibî bes çi demeke bi wî da sibahî bêtin da ne revitin. Çiku gelekê tenê hatîn Du roja sê roja heta isbuekê yê westiyayn an meselen darbeka vê ketî laibit nav xwe da diken bê mirovî mesela hinde cara dê darbekê çiko laib jî munafese ye hinde cara meselen kulavî naketê kulav gelekî esas e mula kemê da kulav nebit gelekî esas e kulavî naketê çiko hecmê serî wî nîne an yê fireh e yê tête ser çavê wî waqiyê didana waqiyê didana yani hinde cara azman tête birîn heke nekete devê xwe da. Evê te gelet esasî nebû milak hemê pê hebê. Wextê tu bê rahênera geleka esasî ye pitiş du heta sêya hebit. Hindî hebit baş e. Rahênerek te hedvêt îdarî bit. Şûlê te yêt îdarî birêve bibet. Wekî meselen tenzîma butolê kî dê te xwar, kî dê çît, kî berî kê ye, kîtaba çêket, yanî butolê birêve bibet, hatin û çûnê keda eve dibêjin evî îdarî gelekî esasî ye eve. Piştîngê dê hêt rayêlenê liyaqê te yek hevit liyaqê bû laibî çêger. Liyaqa geleka esasî ye. Te yekî dî hey muderribê teknîkê û yê nîzalata. Teknîk gelek muhîm e. Ti riyala milakemê de. Çimku fen e. Yani yê fennan bit. Bit laibê fennan bit. Da xwe ji darba bidete paş û da bişêtin darba bidanî di nefsê wextî de. Dîfaiyê biket û hicûmiyê biket. Yani heta sê rahênena vêt vêt hebin qaê ve. Çimku muderrib neşêt. Yani haliyen Heke tu bêyî sehkeye meselen ko çend yarîzan hene yanî meselen qaê ve me gelek hebûne mesela heta 50 yarîzan ma derbek tinê 40 50 get neşêdê evî prêvebetê dî eqel şî vê sê hebin eqel şî eqel şî yani her hindek fîetekê êk eşbala êk şebaba êk muteqeddima prêve bibet çiku laebe dê te temrînê da liyaqayî bimînî da neçitin ji di her hindek cudakê danî erdekî û dê temrînê pêkê tu bê jê laebekî pê bike paş dê temrînayî pê çîtin. Yani gelekî ten muderrib dibêjine laibekî temrînê van laiba bike. Ew dê pêke dirist e û adî ye çi mişkileyî ne. Bes dê temrîna wî tê çi dibit. Ew jî temrînê bike. Ew jî îltîzam û hey şûlê hey keda tişte. Bije eqel şî sê muderrib vêt hebin itqaê ve û ev jî geleka bi zehmet e. Çiku deem nîne bo muderribî. Heger heger bo muderribekî deem nebît podê şaw bo siya hebit. Piştevan Me piştevan teqrîben tu çi bêjî nînin. Yani çi wekî min gotiye te zîvzî heşmila kemê nakin. Bes nadî duhûk dergehê xwe bi me vekiribûn lijna olimpî rêz û silav me bû heye gelek yani hindî pişiyan daba dema me dikir û em firit kirine botola û nadî Pîrs Zêrevanî ew jî gelek harîkariya me kirî wek nadî, heker nadî piştevaniya laibî neket, ma dê laib bo kê ket? Vêt ev e tiştekî esasî techîzata bigire, qaê bigire, hatin û çûna laibî bigire. Ev e gelek muhîm in. Bes eger yani ji vê master heba wek bijin meselen wek muhafaze yani ez pê dihesim gelek bitola em çûnê muhafız hate muhafızê menteqê hate yê muhafızê hate pêş Mülakemê û dema laibî dikir û gel laibî diaxift û yanî muhafazet xasî cinûbî gelek mirovê mezin hatine pêş leba mülakemê yanî gelek tiştekî adî bû. Bes li def me biçekî tiştekî miza yanî hejê nakin wekî min gotiye te vêca ya bi zehmet e yanî piştevan kêm in bes elhemdulillah min gotine te baş bûn heta hedekî gele harîkariya me kirî. Destpêkê ji muderribî têt. Eger tu muderribekî nedanî erdekî û ew muderribê tiştewî erdî qa nebît û ew muderribê danin neyê muehel bit ku bişêt laiba çêket namînît her pîçe hema nemaya tu çê bêjî çiku nemana milakemê jî ji nemana laiba ye. Nemana la'iba jî nemana muderribî ye, êkî pêkî ve girêdaye û nemana her duka jî nemana îdarê ye. Wextê îdare, îdareka her ça bit, nadî bit, her çi bit. De'ma milakemê neket, milakeme namînit. Çiku riyadeke ya ferdî ye. Riyadêt ferdî jî piçekî li def me hema ne bes milakeme, hemî riyade. Piçekî dikêm in. Ne piçekî hema nînin. Ew ê xwe girtîn jî vê gavkî hema hindekê teyn bo zewqê xwe çine temrîna. Î nemanî ne butulat xaricî mişarekê nakin. Hekî butulek çêbît jî mişarekê biket jî çi netîcê nayînî. Çunku çi mistewa nîne. Vêca namînîtin. Çunku muderrib haliyen nemanî. Ez yek şiwana gelek şehadeyê teyn û min xîbra hey tedrîbê da bes çi erd nînin min bidene şûlî. Wextê ew nebit min bide te şûlî ma ez ê çawa la'iba çêkim. Wan ez dê bo kê çêkem. Wextê ez ne çêkem la'ib neyê yanî min got te gelek la'ibê heye vê gavkê jî la'ibê me yê dikevnin yê dimayîn hêjta çim tiştekî hey biden bo nadiyê an bo dihokê. Bes naden çiku çê çiku kes nîne destê wan pêşî dibînî. Wextê nehêne nodiyê û temrînê neken ez dibêjim riyada vê gavkê gelek şolî dî çêtir e yanî xaseten cihêla dîr bixin ji gelek şola bîne riyadê de çêtir e biçine gelek erê dirîne xwarê û çêtir e şindek erdê dî meselen çin xirabiyekê mişkilekê lê bikin xaseten vê gavkê meşakil gelek zehf in. Eger bi riyadê ve mijîl bî çend saeteka dê hizrayî mîte ser riyadê ka dê sibahî çike çi nake. Çêtir e pişt erdekî pişt dîwarekî keda tiştekî mişkilekê biket sibahî bo dey baba jî xirab e û bo wan bi xwe jî xirab e û bo muhafazeyê jî ne baş e. Yani tiştekî çê bitin li muhafazeyê de em hemiyê pê dihesîn em êkî gundekî ne em ê ku duxir niyasîn. Vica heger ev riyada hebit her çi riyada hebit dema cihêlî biket biçîkî biket bînîtin çêtir e ji tiştekî diyê ne baş biket û paşinkê dey bo peşîmon bin. Gelekî teyn meselen jiyana xwe ji dest da sera tiştekê basît piç piçe piç piçe mezin bes ey riyada kirî ez bijme te yê gelek tişta vebûy. Ev sal jî ew la'bêt me ew ê hatine nadiyê me ne têla ev sal jî cigarê bikêşî. Yanî cigare nedikêşa hege kêşa ba jî wisa bi dizî ve dikêşa yanî em pê nedihesîn. Eger ez pê hesîm wan ji da uqûbe kem an meselen da îb'ad kem min ne têla la'bê biket an da Da gelek tirsînim cara got nedikêşa. Gelek cara me gel xwe dibirne muhafazata yani wisa dibaş bûn yani hesêbkê me dibirne xêr muhafaza ebeden hindî em çûn yek mişkîle li muhafaza bû me neçêbûye. Tu bi laibî bey biçîk 12 salî heta 15 salî pitir kêmtir tu bibey û çi mişkîle neçêbin hudûdê 10 12 laiba gelek e ev biçîkê tenê nefam in yanî tiştî şnîka dibînin an meselen tiştê dê çin nedîtiye ewil care Bes elhemdullah çi cara em çûn çi mişkîle neçêbûyne û elhemdullah heta vê gavkê jî bes pa ez bijme te ma'al esef. Dest xoş gelek gelek bernamecekê pêşkeftî ye wekî bêjin riyadêt nemoy dema bicerre tu bîr bînî li bîr bînî geleka baş e yanî belkî xwedê ye piştî vî bernamey xwedan şiyanek hebit piçekê te'm û milakemê ne bes milakemê hemî riyadêt ferdî biket Û dê ew çavil te ket, îşallah dê hebin yê di başê di mayn ne xiraz bûyne, dê hebin dê çavil te ken û dê îşallah riyadê evê me gotî teqrîben tu çê bijî yê di mirî belkî bîne pêş çav çimku ez dibînim muhafaze bi riyadê jî gelek tête pêş çav muhafa yanî riyade wekî fennê ye wekî mesreh hemî tişta tête pêş çav wekî tiştekî ye în te pêş çav muhafazê wextê êk wekî bi te betal ser mistewayê Iraqê yan mistewayê xaricî yan herêmê bo bo muhafazê têtin bo Duhokê meselen dibêjin tête hisêbkirin çunku ew kurê Duhokê ye yan ew yê ji Duhokê rabûyî ew xelkê Duhokê ye Ca geleka baş e riyadêt ferdî gelek sana hîne yanî hek demekî gelekî gelekî mezin pê nevêt bes heke piştevan hebin îşallah dê hebin jî û dest xweş careka dî bû ew ez memnûnê hebim. Belê bînerên hêja bînerên Badînan Sat ev em geştine dûmayka bernamê xwe bernamê stêrên werzişî hîvî dikem me hewe xweşiyek gel mêvanê me biribî yarîke Talal Taha heta werzişvaneke dî û stêreka dîtir her bimînin şad û xatira we.